Belê temaşevanên hêja li ser herêma ewleh li Rojavayê Kurdistanê û daxuyaniyên James Jeffrey şandeyê taybet ji bo Sûriyê me niha mêvandariya mamoste Fêsel Îsmaîl endamê Desteya Rawêjkarî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyê PDKS li stûdyoyê kiriye. Mamoste tu bi xêr hatî. Mamoste James Jeffrey doh ragihand ku YPG Yekîneyên Parastina Gal YPG yên bi ser PYD'ê ve nabe beşdarî di proseya herêma ewleh yan jî herêma aram li Rojavayê Kurdistanê li Sûriyê bikin. Gelo li şûna wan kî wê cihê xwe bigirin di pêşerojê de? Zanîn Amerîkan ev ne cara yekê ye dibêjin û PYD yan jî YPG û YPJ jî kê piştdar nabin mentiqa min de ji ber ku berê jî digotin alî Têkiliyê me digel PYD ji bo dijî tîror e. Paşî tîror hate şikandin tebîî îş îş wa nema li cem Amerîkana. Çimkî ji bo wê xwe amade kiribûn wa jî xwe qebûl kiribû evna. Piştî heyva yazdehay sala çûnî Amerîkana û agedar kirin gotin heger hûn xwe neguherênin hûn hûn neçin danûstandina bi hêzê kurdî dîre nekin yê siyasî li ser erdê mewcûd û yê hêzê wayê eskerî jî li derve hene çi li pêşmergê Rojava dikirin heger hûn bi ware arîkê tîfaqkî siyasî nekin wê cihê we li mentîqê nemînê. 15 heyva dozdeha berî wê divê hûn tewqî'kê bikin û vî karî pêk bênin. Lê PYD'ê çav li qeweta xwe ya eskerî dikir û çav li quwetê tehalfê duwelî dikir û hebûna DAIŞ'ê mabû. Dîtin in weza ji mesleha wa ye guh nekin, ber bi ti umûra nedihatin ku danûstandinê bi ENKS'ê re bikin yan jî bi hêzê kurdî re bikin ê eskerî wek Pêşmergê Rojava meselen. Di vê xalê de piştî wextî li wa derbas bû, piştî 15 heyva dozdeha ket, mewqifê Amerîkanan ji wa wadih bû û Tirka jî kê to bi hevdeh heyva dozdeha Tirk û Amerîkan lev rûniştin tewqî'ek bi hev re kirin û Tirkiya dawet dike ku PYD an jî destaliyê pkk li Sûriyeyê divê li ser sînorê min nemînin. Yan îtîfaqa Adana birê ve herê yan jî ew îtîfaqa ku ez wa dûr kim mentîqa a min çê bê bi ser piştiya Tirka bê. Ev mewdû îro piştî DAIŞ kest hate ser masê. Ji vê yekê jî Jeffrey mewqifê Amerîkayê heqîqî daye xuya kir ne tişkî nû gotiye yanî. Baş. Mamosta hûn wek Partiya Demokrata Kurdistan PDKS û her wiha hûn beşek sereke ne ji ENKS'ê. Amadekariyên we ji bo qonaxa bê di herêma ewleh li Rojavayê Kurdistanê de çi ne? Me zêdeyî carekê wexta Amerîkan em mumessilînê partî yan jî ê ENKS'ê bi Amerîkan re rûniştin yan jî bi hindek dewletê Ewropî ê zêlhêz di hundirê Sûriya de rûniştine yan jî digel Rûsya jî Me daye xuya kirin em bi alî îdarekî muşterek bi hemû pêkhatê mentîqa Kurdistana Sûriya re diçin û em îdarek muşterek çêkin bi ware, çi xiristiyan bin, çi ereb bin, çi kurdên serbixwe bin, çin êd qebûl bikin îdara muşterek em bi ware kar bikin. Ji ber vê yekê jî partî amade ye ku derbas bike hêza xwe ya eskerî ANKS'ê amade ye hêza xwe ya eskerî derbas bike leşkerê roj ku ewlehiya mentîqê pêşî em pêk bênin. Amadekarina me yê esasî anha ya li ser sahê em ewlehiya mentîqê bigirin, em karibin nehêlin şerekî navxweyî çêbibê di nav me de. Çimkî şerê navxweyî ne ji mesleha miletê me ye, ne ji meslehata mentîqa me ye, ne ji mesleha misteqbelê Kurdistana Sûriya ye, ne ji mesleha Miletê ereb e jî û ne ji ê xiristiyan e û ne ê kurd çimkî destpêkirina şerekî navxweyî di nav pêkhatê mentîqê de wê gelekî bi domê kevê nasekine. Ji ber vê em partî bi derece yek û û ENKS'ê jî bi derece yek me re em li hej vê nuqteyê em gelekî kar jê dikin em nehêlin şerekî navxweyî di nav Baş e, ji aliyê eskerî ve hûn jî hêzên pêşmergeyên roj We 7000-8000 pêşmergeyê roj hene. Hûn amade ne ku beşdarî bi hevkarî bi YPG'ê re rêveberiyeke nû li Rojavayê Kurdistanê birêve bibin? Heger dewletê zêlhêz qebûl nekin PYD'ê bimêne em ê çawa îtîfaqê pêr kin yanî? Ew dibêjin hûn ne beşdar in tê de. Ew dibêjin hûn ê ne beşdar bin. Amerîka û Mamosta ew jî dibêjin em li ser xakê, li ser erdê ne, em jî xaka xwe bernadin, ew jî tiştekî wisa dibêjin. Ewana miletê me di vê heft salê çûyî de bi qewetê hukm kirin. Bi sîleh hukm kirina. Em me zêdeyî carekî îtîfaqî bar kiriye nebirine serî. Me sê îtîfaqî bare kirine nebirine serî di ber di bin seha berê Serok Barzanî de tewqî bûye û îhtîramî wê negirtina. Lê Amerîkan îro dibêjin hûn ê ne beşdar bin tê de. Ne em dibêjin ne beşdar bin. Ew go karibin xwe biguherînin. Xwe ji pkk qut kin. Hindek şexsiyatin maqûl di hundirûyê PYD'ê de hebin. Ew şexsiyatê ê ku ez destxweşiyê li wan dikim ku karîbûn ey reqîb li Baxoz deynin. Karibin îhtîrama ala Kurdistanê bigirin, îhtîrama pê muqedesatê Kurda bigirin, îhtîrafê bi hebûna xwe bikin weke Kurd li Sûriya, ne weke pêkhateke Sûrî di nav Ereb û wetenî nahiya wetenî tenê bêjin ya qewmî nebe. Ji ber vê ne ez dibêjim divê PYD xwe biguherê ne ji ENKS berê amade bû ku îtîfaqata bike. Ew em nima amade ne ji vê meselê re. Baş mamoste. DAIŞ bi dawî hat. Qonaxa piştî DAIŞ'ê wê çi be? Wê wê kar bê ji bo avakirina mentiqek ewlehî bê û pêkhatê mentiqê hemî tê de bin. Wê dewrek ENKS'ê sereke tê de hebe. Lê divê em ji bîr jî nekin Tirkiye dewletekî zûlhêz e di mentiqê de û dewleta dû a bi qeweta xwe ya eskerî di hilfa NATO de ye. Hevpeymanê Amerîkane ye. Amerîkan hişkere dibêjin divê berjewendiyê Tirka em berçav bigirin. Em dibînim ez dibînim in wê dewrek esasî Tirka jî di meselê de hebe. Heger Bi dilê me ba belkî me qebûl nekira yan belkî me gotiba na rengê wê çi ya em vê bikin lê bahweriya min de ya baştirîn ji Kurda re ya baştirîn ji Kurda re got hêzên Kurdî menatiqê Kurdî de hîmayet bikin lê wek tehaluf dewrek Tirka diriya tehaluf tê de wê hebê em bêjin erê wê bê navê tê de. Baş mamoste. Duh li bajarê Qamişlo li piraniya taxên bajêr Çekdarên YPG yan jî PYD dest bi hilmeta girtina ciwanan kiribûn. Gelo eger heye ku tevî ku Qesedî jî radigihîne, YPG radigihîne ku ew ê berê xwe bidin Idlibê. Eger heye ku ew hilmeta girtin, komkirina ciwanan ji bo proseyek leşkerî li ser Idlibê hebe. Ê min baweriya min de belkî ew bi xwe amade ne li kî dê bê karê xwe bikin bişuxulin cihê re. Berê çûne heta bi zebedanî çûne, ne tenê heta bi Idlibê berê çûne kar kirine di vê meselê de. Berê baş e berê wan nedan Colan jî yanî Idlibê dîsa baş e hîn nêzîkî hudûdê Kurdistan Sûriye ye. Lê PYD ji Aldar Xelîl pirsîne di Newrozê de di malbata de di gerehaya di hundirê Newrozê de li cîkî malûmatên muakked gihane ma. Li Aldar pirsîne tu dibêje wê Tirk werin yan na gotiye erê wê Tirk werin. Baş e amadebûna we çi ye dibêjin ême em ê berxwedanê bikin. Heger. Yanî wê ke heman keresata Efrînê li serê Kobanê û Cizîrê jî. Ew çiyayê Lêlûnê ê go ê go kes nikarê tê de derbas bê, nikarî bi berxwedanê bikin. Wê li Qamişlo berxwedanê bikin. Tevî ku Qamişlo deşte û. Em dibînin û di re'î di hundir wê PYD de hene, di di yanî di wichet nezer bi erebî dibêjin di re'î hene, di di firçî hene. Hinek dibînin û divêt xwe biguherin. Ya ku Amerîkana sor avt çimkî Amerîkana li Baxozê ji wa re got çênabê rimûzê pkk hebin û rimûzê PYD hebin ji ber di qaîma dijî torîrê Amerîkî de ne. Neşîda ey reqîb yanî ev întîsar tehwîl kirin ji Kurda re ne ji pkk û PYD re. Ew tişkî pîroz bû. Vê ji ew teyarê di hundirê pkk de karîbe dewrek xwe îcabî bilîzê di hundirê PYD de û li birê li ber vayê got bêjin em ê berxwedanê bikin. Berxwedan ez baweriya min de li Sehlê Cezîrê yanî di deşta Cezîrê de nikarin li Kîjan nêrîn wê bi ser kefti mamoste? Bi tekîd ez bînim wê nêrîna dû bi ser kevê heger ku xwe biherikînin çimkî ji ber Amerîkan yadî qirifit dike. Amerîkan hebûna hêzeke muselehî pkk li Sûriyeyê îde şixulê wê nema. Amerîkan dibêjin Jeffrey bi qeşartî gote wa got hûn ne muşarik in di mentiqa ewlehî de. Baş. Mamosta mijarek din hin hin kes hin siyasetmedar dibêjin tevî ku berpirsekî YPG'ê jî behsê kir ku Bexdadî berê xwe daye Idlibê. Gelo ew çawa ji Baxoza dûrpêçkirî ji bo Idlibê hate veguhestin? Zanî hindek di hundirwê Baxozê de her fetrekî teyî mecalekî dane wa derkevin xelkê medenî. Yanî dergeh divekirin ji bo ku min yanî derîkî amin ji bo ê medenî ji hundirê Baxozê derkevin. Belê. Tesewura pkk de jî û tesewura PYD de û tesewura Amerîkayan du sê 4000 li Baxozê de ne. Lê me mulaheze dikir her serê sê roja sê 4000 jê derdiket. Mulahezeyî te lê dimêzênê yanî Ew kesêt ji nav dewleta hatî tevlî YPG bûne, ê ji nav wa hatî tevlî DAIŞ'ê bûne, ê ji nav wa hatî tevlî muxaberatê duwelî di hundirûyê DAIŞ'ê de û di nav YPG'ê wa de zahf bûn. Rê dane xelkê xwe jî derkevin di nav medeniya re. Hindek DAIŞ derdiketin belkî muxaberatê dewleta jî bûn di nav wa re derdiketin. Bi hezara derketin ji Baxozê û ew na jî niha bûne xelayê ne em mentiqa me de li holê ne û li êdîn û li êdîn li cihê dî ne. Ew ew veguhezandine eskerî bi mueskeratê Girtinê û êdî jî tehwîlî kampa kirine. Bi bahweriya min de ne dibê çavdariya xwe Amerîkana û xeyrî war jî derketiye. Yanî Bexdadî ji war lazim e devera xwestin wê wî şiyên newê dirê. Ev. Çi diriya nîzam re dibê derketibê, çi diriya anasirna DAIŞ re derketibê, çi diriya xeyrî war derketibê. Lê mentiqa Baxozî kontrol kirî ne diçin kes derkeve ille di memerat Amînê re weke wa digot, mane nefiriye. Tayare nedaketine wê dê nebirina. Helbet yanî çavgirtinek jê çêbû ji derketina wî na yan jî ji berê ne li wir e. Mumkin dibin hinek dibêjin belkî li badiya Şamê bû yanî li Sehraê Şamê, Neqeba Şamê û Reqayê de çû dihat lê ekîd nêzîkî mentiqê bû îdara mentiqê dikir heta ku axir şî pê hat. Vêca dibê digo bêhtir ne di mentiqê de bê derketibê bes mane mentiqa dora Idlibê jî kontrol kiriye. Ma ew jî di bin çava de ye bes yanî tiştin ev ne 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 şixulê me ne gelekî bêhtir. Mamoste îmzakirina Serokê Amerîka Donald Trump ji tevlîkirina Colanê ji bo Îsraîlê, siyasetmedar dibêjin ku rojhilateke navîn nû wê nexşeya wê were resmandin. Para Kurdan di wê rojhilata nû de wê çi be? Nexasim Rojavayê Kurdistanê. Baweriya me Sûriye dewletek emrê 90 sal çêbû teqrîben. Sûriye ne bi îrada şuûbê mintîqat Sûriye dihate avakirin. Sûriye berê jê digotin dewletek tabiî bîlad Şam bû. Kurd jî cizek îlhaq bûne pê re. Yan jî kê hinek ji Drûza îlhaq bûne pê re. Yan jî yanî dewlet li Elewîyîn jî berê hebû. Baweriya min de dewletê Ewropî di Tîfaqiya Sykes-Pîco de feşilîn, ji ber îstiqrar di mintîqê de çênebû. Guhertinek di xaritiga mintîqê re divê, ew guhertina henakî ku bercûyê berjewendiyê pêkhateyê vê mintîqê pêk tê de pêk werin, heger pêk newin wê îstiqrar dîsa di mintîqê de nebe û mesalihê wan jî nayêne parastin. Gelek spas ji bo mamosta Fêsal Smaîl endamê Desteya Rawişkar ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku tu mêvanê me li stûdyoyê bû. Gelek spas ji bo zanyariyên te mamosta. Spas bo te.